Evro li hola Tewar ya bajêrê Silêmaniyê demjimêr çarî piştî nîvro dîbeyta salê di navbera Mela Bextiyar û Elî Bapîr li ser sekularîzm û îslamgerayî dest pê kir. Destpêka wê dîbeytê Elî Bapîr rexne û pêşniyarên xwe li ser sîstemê sekularîzm û taqîkirinên ilmanî û demokrasiyê li Herêma Kurdistanê û deverê û Rojhilata Navîn êxiste ber çav. Paşan Mela Bextiyar di dîbeytê de dest bi axiftinên xwe kir û dîtin û boçûnên xwe ji bo berhevwan êxistine ber çav. Bi wê çendê dest pê kir ku xwezî mamosta Elî Bapîr hindekê behsa qeyrana hizbên îslamî kiriba û çavek bi raborî de xwe şandiba. Mela Bextiyar behsê wê yekê kir ku eger mamosta bixwazît dîroka ilmaniyetê girê bidet bi dîroka kuştarê ve li deverê, ev e ez dibêjim erê ilmanî bûn wî demî ku du caran Mekke hatiye sotin û hatiye wêrankirin, aya ilmanî bûn ku sê xulefayên Raşidîn kuştîn, aya ilmanî bûn ku ewladên pêxemberî kuştîn, aya ilmanî bûn ku 76 xulefayên Raşidîn li nav Bexda kuştîn, Paboçî behsa kirêtiyên Daîş nekir ku bi her awayekê bît li ser bereyê Îslamê tête hejmartin. Mela Bextiyar di dîbeytê de amaje bo çendê jî kir, ilmaniyet dijî redkirina Xwedayê nîne. Bi çi awayekê ilmaniyet îlhad nîne. Eger temaşe bikey li piştî 500 salan ji serhildana ilmaniyetê kenîseyên Ewropa gelek zêde kirîne. Rê bi hemî helkeftinên Îslamî tête dan. Her li piştî serhildana ilmaniyetê bû ku diravê 100 dolarî navê Xwedayê li ser hatiye nivîsîn. Aya ilmaniyetê çi rêgiriyek li vê çendê kiriye. Mela Bextiyar ew çende jî ron kir, ilmaniyet ramana azadiyê. Lê ewa ku azadiyê ji ilmaniyetê zefit diket Îslamî ne. Mela Bextiyar wê çendê jî dibêjît ez misilmanim û sunne me jî bi hemî awayekê dijî îlhadê me. Lê ewa ku min behs kirî cudakirina dînî ye ji dewletê. Dîn tiştekê ruhî ye bi tenê peywendiya ta ku Xweda ye.